Dem baş bînerên hêja, Xoş TV li her cihekê hîn bîneriya me dikin. Derkeftin berdewam in di vê buhara ev sala de. Ev rûke de em dê vê pirsiyara henê arastekîn. Erê seyran û derkeftin çend giring in di jiyana her kesek ji me de. Herekî di dîtinek û boçûnek hebîtin li ser vê pirsiyara me arastekirî. Bîner bin ji bo evê xelek. Dîmen li vêre gelek yê cane yan ne? Xwedê ji me cantir nabîtin belê man de. Mane? Cekî mirov tê de vêrê mirov pitir hez di hokê diket an ne? Xwedê pa siruştekî can e nisbet vê buharan bînîn. Tiştekî taybet e hemî rojê dî. Belê. Di jiyanê de rojane mirov yê mihtacî xwarinê dibîtin, yê mihtacî her tiştekî dibî. Tu dibînî seyran jî nûke bûye êk pêtiviyatiyê serdem? Nisbet tu bêjî werzê buharê ya ji min ve tiştê giring e. Mirov derkevî gel xêzana xwe zarokê xwe bi derê xîtin ji wan tiştê giring e belê. Hewa cihekê gelekê xweşê jê girtî yan ne? Belê. Vêre bû çi hewa vêrê jê girt? Xwedê ya xweş e cayekê xweş e beramber manzarê ciwanê Duhokê. Ji mirov pitir hez Duhokê dike dema li vêrê rawestî? Ba ekîd e. Tamam. Ziyarekê em bikîn. Tu dibînî rojane em yê mihtacî xwarinê dibîn, mihtacî cil û berga dibîn. Sefre û derkeftin jî bûye êkiş pêtiviyatiya ku pêdiviya her çi nebît fetre fetre mirov derkevît. Bele. Xwedê banê e ya wele hat yanî rojane çi bitin de mirov yanî mişkîle heben yan pitirê mijîlî karê xwe rojane ne yan ji pitirê bara pitirê bi dewamê ve yanî Newroz ya bûye çi bêjim bêjim bûye yanî cihê bên vedanê û cihê pêtiviya xelkê jî yanî biçim xwe derkevin cihê xwe bedel. Xalet siyarekê bikin ka ev çi tof kin? Ev yê çi ne? Yê cebeş. Aha ê ê. Tu dibînî zalam xwe şarezan e hemî wexta derdikevin û afret jinik hemî gavayê dijûr ve an ne? Belê. Vêca ege piçekê hîlek e vêca bijin çi nebîtin bihara girîngiyê pendê jî bidin afretê xwe derbêxin vêca kiçên wan e xişkên wan e derbêxin yan ne? Belê wala gereke derxin. Ka çawa heqê zilamî tê de heye heqê jinkê jî wesa tê de heye. Bînî ev heqe piçekê yê ku bijin piçekê xemsar in tê de? Na na bêje mala dînê İslamê got ez ricalu qewamûne ala nîsa bila hinde mû zêde jî zêde gaviya jî neke. Xwedê qebîl ket. Elhamdulillah Xwedê ji te razî. Hindekil sefra. Belê. Hema nivêja ji bîr dike. Erê war dike. Ew bo çi? Xwedê hema zeqoya xweş e û zanî ew jî nîte ser dilê wî hema heke ji bîr dike ji bîrkirina wî jî zanî çawa ji bîrkirina wî. Dizdî zewqê jinkoçî. Dîzde heke zewqê jinkoçî tu rabo dawatê û qerebalixê hema dê ji bîr kete. Ji çi ji dînê me bi sanayîtir nîne tu yê çiye sefrê nîvro êvarî pêk ve bike. Erê bar bike. Erê wala hema zanî ev qesr cem'a heke mal diket bes keyfa xwe her beşerê keyfa xwe erê xwedê. Pirsiyarek em bikin tu dibînî sefre û derkeftin ji pêtiviyatiyeka heke bijin ya mirova ye? Xwedê pêtivî yanî beşe biçîk û aile mal heke gele malatxanî ve deqisin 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 ya çawa ye yanî wekî gele tefkîra lê den gelek dalga lê den gelek wekî êşa nefsî bû çêd bî dîr ye biçîka yanî deqisin mal de. Erê war ama Xwedê ji te razî. Xwedê baş e elhamdulillah. Erê baş e. Erê baş e elhamdulillah. Xwedê ji te re birakî ezîz te çawa. Başım Xwedê ji te razî bî dawa. Siheta te ya çawa ye? Hêviya Xwedê. Tu baş î? Başım Xwedê ji te razî bî. Ez dijim eger xwe tu wan sax jî bî tu hatiye vêrê tu sax bû yan ne? Belê. Heciya hekî bijin zalam bi xwe şarezan e. Hemî gava derdikevin û jinka têlne li mal an ne? Ca tu çi dibêjî? Tu nabînî pêdiviye hekî bijin afireta jî derbêxin ew jî twastim şolê mal ve derkeftina ve yan ne? Ne ne me nabêjine me. Ma dibêjine me her xanî ve bin. Xwedê çi hîlekerin yan ne? Wan misala min nede. Fama Eyal eyal jî çine şeşûlî têne be û. Te na derêxin gelek? Ne wala min gelek dernaxin. Çevrûpê ve derbêxin ha. We'ed. Hecî ev rûke tu kî derkeftîne? Xweda ma ez biçikê xwe derketî. Keyfa te pê tê wekî tu dibînî neviyê te hemî bi keyf e. Wala hemî bi keyf e. Ne ne em jî têra xwe derdikevîn. Tu dibînî derkeftin ekî bijin pêtivî ye çawa tu tu xwarinê dixwî tu dibîjin cilkî dike ber xwe derkeftin jî bûye pêtiviyatiyek cewê xwe mirov bedil bike. Wala derkeftin geleka pêtiviye. Mirov cewê xwe bedil ket geleka baş e. Kê ev rûke vêrê jê girtiye? Wala hema me mal xire. Ji te pişta xwe da Duhokê ji hema paşî. Hema hîn hatine ez zivrîm. Serçava bixêr selamet helmesin serçava. Ha cihekê lawê jê girtî. Belê ser. Dirist e. Kî ev cihe jê girtiye? Xwedê hema cemaete ku deyne vêre. Tamam. Ha, belê. Vê ca ekî bijin çar rojane mirov mihtacî gelek tişta dibîtin. Tu bêjî derkeftin jî bûye pêtiviyatiyek ku mirov derkevîtin? Xwedê pa derketina baş e însan cewê xwe mirov bedel ket. Her şol û şolî ve Wextê xwe diborîn tu hewceyên de yanî demê xwe borîn piçekê derkevit. Tu dibînî bab heko dibêjin girîngî bi zaroka bide derkeftina heko bêjin fetre fetre derbêxî. Belê ew gelek baş e çunkî biçikê hewceyî gorîna cewî newîne da biçekê zîrektir lê bên tecî bû çi bit. Piştîngê bi qutabxanê jî ye her karekê hebe te. Ser çi bi xêr. Xalî baş î? Tu baş î? Ser çav sax bî. Tu xêzandarî yan ne? Belê. Ê tu dibînî pêdivî ye ku bijin dem bo demî her kesek bijin mala xwe derbixît, xêzana xwe derbixîtin. Çi pê navêt ya pêdivî ye. Yanî ev fetreka dirêj e cewê wisa misaid nîne ku derkevin. Bijin zivistan e neşiyan derkevin. Ev wek bîdayeta biharê ya xweş e jî. Bajarê Duhokê mirov xêrê dibîne gelek xweş e. Bên fireh e. Vêrê pitir hez Duhokê dike. Ew kurê min e. Kurê te ye. Belê. Emir dirêj bîtin. Memnûnim Xwedê ji te razî Tu dibînî can e hosta hekî dibêjin Bab girîngiyê girîngiyê di zaroka bidetin û ka mihtacî çi ye çi nîne? Ew zor girîng taban ve zarok ev vê bab hemî tiştî nîşan didin û û taybet rojê cejna wekû Newrozê wekû piçîkî dertêxine ji derve vê ew tiştê wesa bûbin ku keyfa wan a pê bêtin. Yek ji wan jî ev teyarok ev tenê keyfa zaroka zor pê têtin. Ji dika pişekî bû bilind bîtin û da pişêtin. Pişêt bilind belê. Spas bo te. Memnûnim memnûnim gelek xêr hatin. Hekî dibêjin hekî mirov çîte seyran e, hendî mirov yekê niyaz dît, ev jî zavayê me ye. Tu yê baş î? Xwe ji te razî bin, gela bi xêr hatin, bi xêr hatina hewe dikeyin. Û ev zehmete kêşiya ev e teqrîben serê du rojê hîn dî seyran çiya û seyran ya ve. Gela bi xêr hatin. Bayis, hekî dibêjin zalam bîtin gelek cara yê pişûle mane. Aile jî yekî dibêjin spêdê her heta êvarî xwarinê çêke û eyalî filan û bêvan. Tu nabînî pêdiviye ku bijin mal, ku bijin li bihara taybet derbêxin, cewê we wedil bikin. Bar kekeke bendar tu ji zanî em wek muwazifêt hikûmetê em bi spêdê diçîn û dewama me jî neştî alem e. Bes ser axifina te em teqrîben saet sê têne mal sê jî em îş û karê mal tu zanî çawa ye. Piştîngê Newroz me ji bilî neteweyê jî yanî rojê dî hemî bihar dixweş in. Me jî wekî niyeta kirî ku em Her xutbekê, minasibekê eyalê xwe bi derixîn cewekî bi wana çêken, bi xwe çêken, bo heta eke bijîn hevjînê di xwe çêken çunkî kaabek tê te wan jî di mal de digel eyalî. Her saxbî digel hewe jî destê hewe jî xweş bin. Serçava. Xal çawanî? Başim serçava. Tu çi dikey? Wala başim. Eve kengî were în hatîne vêrê? Wala eve spêdê were. Spêdê were? Vêrê xweş e? Belê. Maşallah tu jî şîmî ha sehkê tu çê pîs bûy. Aha ka te te bûçî cilkit kurdî nekirine? Wala min ê te bes min nekirine. Bûçî? Hema. Ê we Newrozê agir hil kiribû? Belê. Kê bû we hil kir? Bavê min. Bavê te li mal bû? Dê Allah. Yala bi xatira te. Bi xêr biçî ser. Dibîtin geleka jî dîdarê di xwe de ev axiftina henê got ku pêtivî ye afret jî çawa ku dibêjin di xêzanê de xwarinê çêdiketin, zaroka paqij diketin pêve mijîl bîtin mafê wê ye dem bû demî hekî dibêjin ev ê berpirsê şimalê bijîn semyanê malê ye bab e bira ye yê mezin Dem bû demî derkeftin hebin pêxeme çê ku cewê wana bihête guhartin. Her bijîn êk ji dîdarên me bikirîn afreka gelek ajan got. Gelek cara afre nabêjîtin îla dê derkevim. Pêtiviye zelam bizanîtin ka çi dem pêtiviye ku derkeftinek bo xêzana xwe peyda biketin. Baş e bira. Başim ser çava spas. Ka heko bijin hema bes hîn kiçikî li vêrê ka cemaetê diwe? Xwedê çin çîne piyasa. Û hîn bona çin? Em dê hêvarî çîn. Di ka ji dil bêjin. Berî em bîne vêrê heva çi sehbet dikirin? Xwedê. Bîra kê tê de çi sehbet kirin? Erê me behsê şair. Tu çi behs kir? Xirabî yan başî? Ne ne başî. Ne hev xirabî behs nekin. Bes me digot kam yanî ka heyk heşkî stranê diketin. Tu heşkî stranê dikey. Xwedê hevalê. Heval İbrahim? Eh. Ê tamam. Û hîn kîş kî stranbêj? Xwedê Karan Kamilî. Karan Kamil û eve? İslami. Bilindî. Bilindî eve? Abdulqahri. Bêje aha. Hevêrê her êkî ji we stranbêje got. Bilind, Heval, İslam, Abdulqahar. Vêje hîn hekî bijin dê minaqişê kin po eve ji vî baştir e eve nizanim çawa. Ne. Nabêjin yanî eve ji vî baştir e dengê vî xweştir e şiyê dîtir. Ne Xwedê bes bilind yoşim ve gelekî xweş e. Ev jî ew jî dibêjtin bes karwan ew dibêjit bes heval. Xwedê rastî gelek xirt xweş in bes yoşim ve bilind berme. Ey her bilind. Tamam. Makîna wê boçî bi me stranekê nabêjin? Stranekê? Bes zanî ça heta stranê jî dê pê îttifaqî keftê ew dibêjit ya karwanî dibêjin ew dibêjit ya bilindî dibêjin yan ne? Xwedê pa hema herêkê re'ya xwe dê bêtin dê bîte şer di mohîkê. Tamam. Û televizyona çawa hîn çi bername dikin? Xwedê bersivî tu ez bi xwe hejê dikim. Çi bername? Xwedê hema bername tonerî gelek xweş in. Tonerî û defte çi bername dixweşin? Hemî dixweş in. Hemî dixweş in. Defte? Hemî dixweş in. Û defte çi bername? Moykî xelk gelekî xweş e min ez mutabaa dikim. Û defte çi bername? Xwedê ez gelek hez bernamê te dikim. Ez gelek seh dikim. Baş e û tu? Hem her bernamê te. Her bername. Gelek. Yalla spas bû hewe. Baş in. Serçava zor spas. Zor spas. Tu baş î Serçava min kerem ke. Ez bêjim ekî mirov li vêre bi rastî pitir hez dihokê diket yan ne? Belê taban misayterî ser bajarê xwe wê tu mehweyê bajarê xwe mirov bibînîtin gelek manzarê wî ye cana. Dihokê jî manzarê dihokê gelekê cana. Tu dibînî eke bijin derkeftin êk pêtiviyatiyê di nûk heye? Hatmen derkeftina nûke mirovî iş hemî ew diyo yanî mirtah bîte nefsiyen mirov nov şûlê xwe derdikevîtin mirov bêhna xwe vedetin ser çi şûl bîtin çi qondina medresê bîtin çi her wezîfekê xwe dan tê de ev derfeteke bû xelkekî ku îstireheta xwe biket û mêşkê wî bihête serê wî û yanî mirtah bîtin û baş e bû. Mam tu dibînî Eke bijin pidriya cara hema afret feqîre ma bes hêlna li mal na derêxin derkeftina hin bo çênakin yan ne? Xwedê bo çûnê min afret mil milê zelamê ve bîtin. Çimku afretê jî mafê xwe yê heye. Çawa şiftî zelamî bo mafê xwe heye bo derketinê bo çûnê xwe bo derketinê û îstireheta xwe bo derketinê û cewê xwe bedilketin û afretê jî wesanê dil çîtê bes îhtîmala hindek zirûfa de afret Yani rabbema şerm ketin vê çendê vegerîtin. Bes ema vê zalam yani heqê wê berze neketin. Afretê jî heqê wê berze neketin. Te gotî afret bîtin bît şerm ket hemî gava bêjin Belê, belê, belê. Yani afretê jî yani ehtimale zor bêmete şerm ketin bes ema yani pîçek istihya jinkê ya afretê gel pitreş ya zalamê. Yanî pitir şem diketin. Wekî dibêjin hindek jî ehtimale teseyterê ser dikin tesîra xwe li ser jinka hey bes pe ew ya xelet e pire ya min ya xelet e. Wekî em hemî zanî jinik mafê xwe hebîtin. Deva biçîka jî bes adê ser vê rîn me naşkêt. Hariyon were. Memnun. Heciya çawanî? Elhamdülillah da basa. Wa başî? Roz gelek baş hemen baş. Siheta te çawa ye? Elhamdülillah da hemen baş bin. Ev kê verê jê girtiye hîn bêne verê? Xuda hem amati veri batal hem cema rişti. Ama cemal gotî biçîne çiyayê zawa. Bele eri ola mal ma gotî çine çiyayê zawa. Ev rûke tu kî hatîne kî digel we? Ama her ez biçiket xwîne. Eri Xuda. Gel biçîka tenê tenê xweş re wek malan ev cida jî bi jê hîn jî werin. Kamir ben ma jî xir hat bana gela xweş bû. Erê bi Xwedê. Bu çi we telefonê têk nekiribûn? Ma telefonê têk kirin ew çûna gundî barê seyara me jê giran bû biçîka ku da em neşêm çim tê bila. Bila bi rojeka dî bî. Belê erê. Xwedê hema me em xir rê ketî sendê me gotî çine çi eza piştî xwe piştî xwe dibê em hatîn me gotî direng e evro neşim keyn erdê dîr. Bi giştî bihar hekî dibêjin hema her çi roj bîtin tu bi derkevî xweş e. Xwedê hema her çi roja bît biharê heta heyva pênc teqrîben nêzîkî şeşê dirist e van menteqê dosta mirov bêtê. Wekî dîtir heyva şeş derbas bît cêt hovînê ne kanî ne cêt xisa. Tu xêzandar î? Belê. Te zarok hene? Belê em kiçek heye. Ew heye. Davî nere davî. Emir dirêj bîtin. Kawere ew jî dibêjî hindek jara tu ji ber wê derdikevî? Xwedê erê wala gere dê xwedê eger em nederkevîne cêt xisa cê vê beyne parka. Erê wala. Vêca hekî dibêjin hindek babet heyîn hindî pişola ve dimijînin zaroka jî ji bîr dike. Bere rasta wala ez ji bîr nakim xwedê hema çe cê vê te dibene. Tu baş î? Ser çavê min, ser serê min, xêr hatin. Agir hilkir hîn karê çi dikin? Walla em ê xwe hazir dikin ê tu ka çêke ka xwe Şîvê? Erê walla bû şîvê. Tamam. Pitir çi xwarin xweş e li seyranê mirov bibetin gel xwe? Xwedê seyranê hema wextê tu derkevî hemî tiştê xweş e. Çi tiştê tu hez kê xweş e. Bes povê gavê em ê karê şîvê dikin tab'an tu ka xweştirin. Ev hîn spêdê hatîne an nîvro? Xwedê em ê nîvro hatî teqrîben. Nîvro? Erê walla. Tamam. Hîno kî pêk ve hatîne? Xwedê ez û ev e cînekê me Mihemed ew cînê me em ê pêk ve hatî. Tiştekê can e kî dibêjin hinek cara ne îla bira bîtin yan xişik heta cîran jî tabîî ye ma ne? Farq aniye ew ji hevekî birakê min e. Tamam. Farq Alî aniye. hîn cîranê te kin? Belê em cîranê te kin. Her wekî cîraniya we gelek a xweş. Gelek û gelek. Xweş biraniya xweştir e. Belê em pêk ve hatin hêre. Tu dibînî canek û bijin cîran jî pêk ve derkevin yan ne? Belê çawa. Çawa wesa cane wextê mirov cîranê yek bîtin biraderê yek bîtin gelek derkevte ji derve. Serçava xêr. Tu başî? Başim elhamdulillah. Serçava bi xêr hatina we dikim. Bo bêrê. Ev e çiye xera tu hêle li vêrê û çûn? Xwedê xera ji ber we çûn, şerim kirin. Herêkê bi rexekî ve çûn erê wala. Diyar ev ê çûyne peyasa tu hêle li ber biçî. Na wala gotî ka mîra hat em dê çîn. Erê Xwedê. Hîno kî hatîne evroke? Xwedê hema evroke em û xîşka min û birayê min ê hatîn. Sefra xweştir e wekî pêk ve bin? Xwedê gelek xweş e bes çeşmî ve bila çekî kêm bit xweştir e. Yani sê aile bin bes e. Em dihî teqrîben şeş aile hatibûn bes çeşmî ev evroke xweştir e. Xweştir e? Erê Xwedê çunkî evroke em sê ne. Memnûn Xwedê ji te razî be serçava gelek xêr hatin serçava. Çi behs bû we gotî em koçerîn? Belê em koçerîn. Belê. Îca çi pitir çi sihbet li sefrê dixweşin? Sihbetê me bara fidirî ser zadê koçer a jajî xwe ra ne madî çi bêjin. Belê. Hîn jajî dixwin? Belê çi pê nevê. Hindekê heyn em koçerîn bes jajî naxwin nê meqol nîne. Elhamdulillah me hey. Ne ne min dixwin yê me zozana ye. We evro ne îna bîtin? Ne wallah me nevrokey pirax û dolma bûn û biryanî bû kutilik bûn hema ve. Hîno kî hatîne? Em û mal bi pêk ve hatîn. Seyran kî ji xweştir e pêk ve bîtin yan jî bi tenê? Şekî te pêk ve bitin tamamtir e. Ji hindekî heyn bêjin gelek bîte xapsa yan. Ya ew xaps dinya bi xapsatiya xweş e ne pêk hatî. Cima ke her bije hatin û rînişnexarê û çi negot hewce nake dibêne sefrê yan ne? Na bêtin bo xewin bo xwe dawetê bikin seyranê bo bi vî rengê xweş e. Sax bî ser serê be. Siheta te çawa ye? Elhemdulillah xweş be razî be. Xwedê zaqê te yê xweş e evro. Ya ser çava bi xêr û silah elhemdulillah. Xweş e? Erê wala. Çend hek jin keyfa te bê tê dema bimînî bijîn eyalê te neviyên te bi keyf xweşî li sefrê. Em gelek keyf xweş in em gelek razî ne bi hal û em gelek Spasiya hewa jî dikin hûn têne vê zehmetê bi xwe dibin. Tu kî hatîne evro? Wala ez û xêzana xwe. Aha tamam. Tu li pola çendê? Ez pola pêncê me. Pola pêncê. Kursêkê derece te çawa bûn? Wala fûl bûn yani ya ji xira kêmtir 72 bû. 72 ji xira kêmtir bû. Kî ji madey? Wala zanist bû. Li pola hewe kî ji xira zîrektir e? Wala ez derçûyê duwê me. Kiçkeka dî derçûyekê ye. Û tiştekê xistiye sîngê te? Bele berî bîte Newroz da bijî sibayî xutbe şembiyê min vekir. Şembiyê te vekir bû. Aha. Keyfa te hat wê rojê? Belê gelek. Tamam e. Belê ya emir dirêj bî. Belê bîneran li vê re jî em dê bernameyê bi dimahê kînîn. Careka dîtir derkeftin û seyran ji giringane di jiyana her êkê ji me de.